Berzbûna bihayê dolarê Emrîkî li bazarên Iraqê bandoreka berçav bi xwe ve dîtiye. Ji ber ku 100 dolar beriya niha bi 123 hezar dînarên Iraqî dihate firotin û niha zêdetirî 144 hezar dînarên Iraqî dihête firotin û bihayê kalayên biyanî gelek giran bûye. Bûye sedema wê çendê cumûcola hawlatiyan li bazarî kêmtir lê bihêtin û aborê Iraqê lawaz bibî. Hawlatî wesa diyar dikin ku eger berdewam dolarê Emrîkî bi evî bihay bîtin beramber dînarê Iraqî dê xelk tûşî gelek kêşe û giriftên mezin bin û şiyanên kirîna gelek ji pêdawîstiyên jiyanê nabîtin. سعر الدولار هسه حاليا Noke bihayê 100 dolaran bi 145 hezar dînarê Iraqî ye. Berê bi 125 can bû. Berê karê lêguhertina dolarî gelek baştir bû. Herwesa ji bo hawlatiyan jî gelek baştir bû û kar û kesabet hebû. Demê dolar berz bûy ewên alûgora dolarî dikin zerermend bûn û bazar giran bûn. والله يابا الدولار صاعد دائما والمصرف سعرته 146. Noka dolar berz bûye li bankê bihayê dolarî 146 hezar dînarê Iraqî ye. Ev e cara êkê ye li seranserî cîhanê wesa tête dîtin ku welatek bihayê pereyê xwe kêm biket. Ew jî li Iraqê bûye ku bihayê dolarê Emrîkî berz kir beramber dînarê Iraqî. Ev e bo cara êkê ye ez di jiyana xwe de wesa dibînim. Lewma vê çendê kartêkirin li ser dewlemend û hejaran heye û bi taybet hejaran gelek kartêkirin lê hatiye kirin. Noka bazar gelekê lawaz e. Şarazayên aborî wesa diyar dikin ku budca sala 2021 de ya Iraqê behra hawlatiyan net kir. Lewma Benka Navendî bihayê dolarî berz kir da ku bikarîtin moçe û şayistên darayiyên hawlatiyan dabîn ketin û belê beramber vê çendê bi tenê hawlatî zerermend in û êdî roj bo rojê bazar dê lawaztir bîtin. تضخم آخر زيادة في الأسعار. Bihayê kerestan berz bûye û bandoreka berçav li ser hawlatiyan hatiye kirin û givaştin li ser xelkê tête kirin ji aliyê hikûmetê ve. Ev çende di berjewendiya xelkê de nîne. Hatina vayrosê koronayê û serhildana krîza darayî li zorbey welatên cîhanê Iraq jî bi xwe ve girtibû. Piştbestina aborê Iraqê bi firotina petrolê ve hatiye kirin û petrol bi dolarî dihête firotin. Lewma bihayê dolarî berz bû ji layê Benka Navendî ve da ku moçe û şayistên darayiyên hawlatiyan bi dînarî bihêne dabînkirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosul.